لترکیه خو پیشاندانا جنان بەرامبەری بریارە دەرکردنا وڵاتên wan ji peymannameya Stenbolê berdewam e. Biryare di siberojê de jî xwe pêşandanên jinan berfireh bêne kirin. Roja pênşemê yekê Temmûzê di yekemîn roja derketina Tirkiye ji wê peymannameyê jinan li Stenbol, Enqere, İzmîr û çend bajarên din ên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derketin ser cadeyan. Du kombûna bajarê Stenbolê de rûbrûbûn di navbera jinan û polîs de çêbû. Mafê me berê neparastî bû. Peymannameya Stenbolê tenê bi nav bû. Me berdewamiya xebatê dikir bo bêcîbcî kirin. Niha bi biryareke takkesî bi nerîna wan dikarin dest jê peymannameyê berdin. Lê jin destberdar nabin. Wê bi bêdagiriya me wê yekê bibînin. Demeke zêde bû li Tirkiye bi hicceta ku ew yasa rewabûnê dide hevregezxwaziyê û şîrêza civakê têk dide. Hewlê vekişînê ji peymannameyê hate dan. Ev vekişîn ji aliyê welatên Ewropa û Amerîkayê ve rexne lê hate girtin. Çünkü hemen hemen her gün em li vê derê ne ji ber her roja herî kêm çend hevalên me yên jin tên kuştin. Hûn misogeriyê didin ku em jî di siberojê de rûbirûyê hemû tiştî nebin. Lewra heta dawî em di xwaragiriyê de berdewam dibin. Her çiqa Serokkomarê Tirkiye dibêje bi vekişîna wan ji peymannameya Stenbolê rûbrûbûna wan beramberî tund û tûjiya dijî jinan dawî nayê. Lê vê yekê dilgiraniya sazî û rêxistinên jinan ji nav nebiriye. Ji yekê Temmûzê vekişîna me ji peymannameya Stenbolê hewl tê dan ku wek vekişîna ji rûbirûbûna tundûtijiya dijî jinan bê pêşandan. Wekû çawa rûbirûbûna me li gel tundûtijiya dijî jinan bi peymannameya Stenbolê dest pê nekiribû, her wiha vekişîna me jî ji peymannameya dawiya wê nayê. Heta niha peymannameya Stenbolê ji aliyê sî û çar welatên endam li Konseya Ewropayê hatiye pesendkirin. Tirkiye piştî derbasbûna 10 salan ji peymannameyê derket derve ku yekemîn welat bû di 11 Gulana 2011 de imza li ser kiribû.